Bagera Cezîrê di qonaxa wênî dawî de dewam dikin. Di vê qonaxê de jî hemla me heya niha sê beşa de me dest pê kiribû. Wekî hûn dizanin hêzê Qesedê dest pêkê me wekî hêzê Qesedê me dest bi hemla Dişîşa kir û piştre çola di navbera eraziya ku di navbera sînorê Iraqê de û xeta Xabûrê de, ava Xabûrê de, di wê goş çargoşeya han de me hemleya xwe dest pê kir. Niha jî piştî Dişîşa eva hemleya me yî duyemîn e ji bo ku em vê bejahiya han rizgar bikin. Niha hemle berdewam e heta ber bi Hecîn û xeta Firatê yanî Wadî Firat wek dibêjin. Heta me hemla me heta wan dera berdewam dike. Yanî li gorî tê tê di nava şerayê de tê belavkirin ya jî di nava çapemeniyê cîhanê tê belavkirin dibêje dawîkirina DAIŞ'ê yanî ew tişt em dikarin bêjin kêm zêde hîna nefsekî ji ber ku DAIŞ hêzekî îdeolojîk e. Yanî meqeratê xwe bi cî dike, li derdorê xwe bi cî dike û meqeratê xwe heta nava vê çolahan de jî dabûn çêkir. Herî dawî hevala li gundê Rewda çatişmeyek derket. Di wê çatişmeyê de jî hevala qederek cil û cepxane û erebe girtin. Nêzî 100 kesê wan li wir hebûn. Qederek kuştiyê wan li wê dekê çêbûn. Li gorî agahiyê ku ji me re hatin birîndarê wan jî qederek çêbûbûn. Niha wan xwe danin milê piştê de. Yanî ewa niha di nava çembera me de ne. Yanî milekî sînorê Iraqê, milekî jî xeta Firatê, milekî xeta Xabûr û wek dizanin ev baskê me yî ku ber wan dirin. Niha ew jî zanin ketine çemberekê de. Di wê çembera han de jî heya ji wan tê çi imkaniyê ku bi destê wan derdikeve, wê imkaniyê li ber xwe dixwazin li ber me bisekinin. Hêzê me jî moralê wan heya dawî wek hûn dibînin moralekî bilind, coşekî bilind, bi heyecanekî bilind tevlî nava vê hemlê dibin û soza xwe yanî wek ku destpêkê me dayî ji bo vî gelî heya ku bindest hebe di nav dijminê qernê hovanê qernê 21ê de berberê qernê 21ê de heta ku gelê me di bin destê wan de hebe em sekn û hevat li me tune bi heta ku em hemû gelê xwe Sûriyê de rizgar bikin. أنا من قرية طريخم. الحمد لله احنا افتخرنا واعتزينا بقوات سوريا الديمقراطية وارتاحينا من الظلم اللي كنا بيه، حررونا. احنا والله ظلمونا الدواعش، ظلمونا وخربوا ديارنا وجوعوا الناس وهدموا بيوت الناس، ومثل اللي يقولوا حرموا اولادنا من التعليم، النساء، الكل شيء، الاخبار، التلفزيون، كلها كانت ممنوعة عنا. والله الحمد لله من جانا الفصيل انه مرتاحين والخير كثير، الحمد لله رب العالمين.